Gele me miske, gele Kurdistan'ı ve seransar Türkiye ve hamu cihanı hem bajar me serbinin emine çiğe xo serbinin ki her daim ledici zor destiye istixo xar nekir emri bajar me kadim bir rezdari ve silav dikin dö cardı irada gel dici irada gel kaim hatta kaim ev tane Efseroke şaraderiye miske biraz nebat, biraz ayaz naatın ceza kırıyor. Gele miske hatta ceza kırıyor. Armanç eve. Armanca var eve ki şaraderiye Kürt, gele Kürt, Kavkaz zor desti astengi derbijratın era hatını peşi avana cardi irada kha azad kırın. Naxazın şaraderiye gele Kürt, gele Kürt'e hizmet bik. Eğer şaraderi dest gele Kürt tabi, dest irada gele Kürt hati elbijartın. Dest hefseroke medave, eviş gele Kürt'e hizmet bik. Evet mesele aburi, mesele cinayeti, mesele binsaziye bajara çareser bik. Ev çağ, ev dem, tırsaman eve ki, eğer şaraderi gele Kürt berdevam be siyaseta Türkiye ya rejimi ev gav kast var. Ev Kürdistan'ı bu kadar tırs eve jibo ve 8 salın her daim irada gele Kürt nasnak. Ya du naha ve meheke dibêjin ki gotin tete dibêjin aşiti dibêjin birati dibêjin siyasete de nerboyin dibêjin em diyalogu çekin ji kêra dibêjin gelo ji gelê Kürt re divê em gelê Kürt re ji têşin em gelê Kürt re yekîtiya xwe xûb bikin em diyalogê siyasetê nermiyê ji siyaset re Kürt re bikin gotin diyalog arşiti yekîtî kiryar qaîm zor destî gelê Kürt vê qebûl nake em bana gelê Türkiye dikin bana gelê cihanê dikin bira li dijî vê siyaseta qawim ji dijî vê siyaseta zor destiyê derkevin gelê Kürt tenê li Kurdistanê barê demokrasiyê naşîne ev 100 salin û salê paşin ve 20 salin 30 salin rojhilata navîn gelê Kürt barê azadî û demokrasiyê dikşîne barê azadî û demokrasî li ser milê gelê Kürt de em zanin bi hezaran gelê me li dijî ciwanê me li dijî tankê îşîtê li kobanê şito berxwedana ka zexm pêkanî tenê ji bo xwe bû na ji bo rojhilata navîn bû ji bo cihanê bû ji bo em bana gelê cihanê dikin bana gelê Türkiye dikin yê Awropa dikin tenê çepika li bo gelê Kürt naxwin nebên gelê Kürt baş berxwe didin îro gelê Kürt astengiyeke mezin de ye ji bo wê piştgiriyê bidin gelê Kürt başîra got banka me ev e birêz serok komar re ye birêz dewlet başêlî re ye eger hûn dixwazin di vê astengiya mezin de binaber reşerê Îranê û İsraîl'de hûn metirsiyeke mezin digirin hûn dixwazin li hundir de aştî yekî diçe siyaseta qawîm berdin û va li şölemerge xetanê xelfetê hetanê Esenyurtê carde gel ki hilbijartiye ve irade nas bikin şaraderiya cadde teslima gel bikin. Zor spas.